دەمباش دۆست و هەواڵین هێژا. ناوێ من لوقمان ئەحمەدە ئەز هونەرمەندی شێوەکارم خەلکێ ڕۆژاوای کوردستانê me bajarê Hesekê ez li Amerîka li wilayeta Virginia dijîm ji sala 2010 li Amerîka dijîm. Li vê de jî karê hunerê ez berdewam dikim beşdarî gelek pêşangeha bû min çalakiyên hunerî li Washington, li Virginia, Maryland û hin eyaletên din li Amerîka. Karê min de ez dixwazim ku çîrokên Kurdî bînim berçava. Çîrokên veşartî yê got ser zimanê dengbêja ji gihîştin li destê me ez dixwazim bi awayekî şêwekarî, nîgarkêşî wan bidin berçava û li ser vê projeyê demek dûm û dirêj kar dikim. Ya dinê jî ez dixwazim ku hunera şêwekarî wek nasnameyekê ji xwe re ava bike bi taybetî jî kesên hunermendên Kurd ê got mijûlî vê hunerê dibin. Ji ber ku gelek cara ev şêwekarî di nav nasnameyên wekî dinê netewên din de wenda dibin. Ji bo me Kurda bawer dikim ew tiştekî girîng e ku şêwekarî rolekê baş bilîze da ku xelkê bide naskirin bi ciwaniya Kurda. Ya dinê jî ew hunermendê me yê xwedî bihere ku karin bi awayekî gelekî balkêş renga bikarbînin ew matîvên got der û berê xwe jiyana xwe têxin tabloyê xwe de û bi xelkê re bar bikin. û rastî nimûne gelekin hunermendê me yê serkeftî yê gotkarî bûn bi awayekî baş têkevin asteke bilind li ser asta navnetewî û balê bikişînin ser hunera xwe ji ber ku bingeha wê ew zikmakiya Kurdî ye. Di karê xwe de jî ez dixwazim ku vî tiştî diyar bikim. Reng, matîv û nîşanên Kurda. Gelek çîrokê Kurda hatine çewsandin û hatine dizîn ser destê derûberê me neyarê me. Em dixwazin ku wan çîrokana sağ bikin. Ew ne tiştekî dijbertiya netewên din e. Ew tiştekî kultûrî, tiştekî çandî, girêdana wê bi mafê netewa Kurd heye. Ku bi netewa Kurd karibe carek dinê ve jîn bibe diriya hunerê de û diriya ev karên çand û kultûrî de. Ez gelekî balê dikişînim ser rengê stranbêjiya Kurdî û dixwazim ku wan diyar bikim. Bi taybetî jî çîrokên ser zimanê dengbêja hatî gotin, çîrokên cengê şer yan evîndariyê yan çîrokê malbata ku li ser zimanê dengbêja gihîştin destê me ev nêzîkî 100 salî belkî heye ewan dengbêjana gelek kelepûra me ya veşartî gihîştin destê me di rêka strana de. Wekî dinê jî bi awayekî gelekî balkêş hatine çêkirin ew strana. Heger em li wan guhdar bikin em ê bibînin ku rengekî sînema tê de ye. Gelekî çav di gotinê de diyar dibe. Ji ber vî hawî jî ez ser disekinim ez dixwazim ku hinek tişta diyar bikim. Hunermendê ê ku ez balam dikişînin û li ser kar dikim rastî çend stranbêjin hêja hene wek Ezzedînê Heremşeddad Ezzedîno ku ew li beriya Mêrdînê bû li gundê Heremşeddad li aliyê Mêrdînê. Ew hunermendekî bi rastî gelekî nenaskirî ye gelek kedayî hatî wendakirin lê belê stranê wî hene li Rojava û li Qoserê li Mêrdînê li hinek deverê din wî naz dikin. Stranê wî gelekî balkêşin ji bo min jî tiştekî xweş bû wek zengîniyekê bû wek kaniyekê bû ku ez bi serî vebûm û ez ser wî kar dikim. Ji kêleka hin dengbêjê din wekî dinê jî şêwazê dengbêjiyê ji Efrînê, Kobanê, Cezîrê, em bêjin Serheda, Mêrdînê, Şengalê û hetanî şêwazên din ji strana Kurdî heger em berê xwe bidin perçê din ji Kurdistanê li aliyê Hewraman û nav Kelhor ewana jî bi şêwazekî din strana dibêjin lê belê heger til mîlodiya wê guhdar bike tê bibîne ku bi hevdûvê girêdanekê çê dike ew heya jî bi xeyala Kurdî ve girêdayî. Dixwazim ku vana diyar bikim di berhemê xwe de. Wekî dinê jî em tiştekî hevçerxî bidin diyarkirin. Huner dibe ku astek bilind be wek teknîk em teknîka ya li hemû dinyayê bikartînin lê belê mijar û babetên ê ku ez kar dikim li ser û hinin hevalê din jî em dixwazin ku matîvên Kurdî tê diyar bikin. Çima matîvê Kurdî? Ji ber ku em dixwazin roniyê bînin li ser jiyana Kurdî, jiyana gelê Kurd ya ku hatî çewsandin.
هاتی وشارتن هم دا آلیه سیاسی ده گلک جارا وی وشارتی هم دا آلیه نیار کرداجی نخواستن گو نتوا کرد دیار به وک نتو وی چو ساندنه وی لپاش پاشگوه کرنه دا گو نی ناس کرن وکو نتو خودی میراس خودی سرمیان تشتکی وی تنه وک ام بیجن ایل و عشیرن لیبالی راستی نه اوه راستی اف ملتك زماني وی هي اف زماني في ملتي هي كلتوراوي هي چانداوي هي موزيكاوي هي هنراوي هي ام دخوازن هنكي وك بشكي في ملتي ام دخوازن وانت شانا ديار بكن و ملي خبدن ملي حوالي خويدن هنرمنددن و خلقي خو ملتي خو داغو ام قاربن رنگكي باش ديار بكن جي ناسنامه خوره او نتشتكي لنري نامد نتشتكي جيه شرمزاريه يعني نتشتكي دجبرتيا نتويدنا ونتشتكي نتو پرستيه او هاني تني ت او توزو قمارا قول سر في ميراسي في ملتي هان هاتي دايم بصالة ام هنكي باقج بكن ميدرخينن هجر ام بحسا طنبوري بكن هجر ام بحسا ملاي جزيري بكن هجر ام بحسا احمدي خاني بكن هكر ام بحسا قالك هنرمندي ما و استرامبيجي ما نويسكاري ما هلبستواني ما اموان تبدي بين البرشافا ازنابي نويهاني او نتو پرستي يادني جي موزيكا ما ديلانا ما جلو برگي كردا براستي تايبت مندية كوي هي شبرلوجي دبيگو ام هنكي سركار بكن دنري نامده گو ام او كلابورا آرسن يا كردي ديار بكن وز دواردكم ملتي دنجي جي حز دكن ويجي حزي بكن قالكي ود تجربة مني تايبت دجي وك كسكي يقول أمريكا دجي راسيم أو تشتا أز دبينم دما قو بيشنگه كي چيدكم يا بشتاري چالاكي كي دبم كيفا خلقي برجيرتي قود بينن تشتكي جداية بتكنيكك مودرن نوجن هاتي چيكرن ليبلي بابتاوي بابتك دنية وقتی قلا دنگ بیجه کید یا استرانه کید یا جلو برگی جنک کردی دکه یا قلا امیرکا موزیکا کردی دکه دف به تنبور به بالا وان دکشینه و او دبیجی پرسی و دریای پرسیره هن پرسی دنجی بخورتینه از خوازم گو ام قاربن ناسنامه یا وی ملتی هانی جارک دنی گش بکن دریا هنریره دریا چاند و کلتوریره او خباتین یه دناو گلاده دناو ملتاده برای گلکی باش پیش فدچه و امجی وک نتو خو بدن ناس کرن به ملتی دن به هنر آخوه به سیاست آخوه به جیان آخوه یا تباهی هر شادن